Hesen Paşa û Şêxanî hevdu birayê hev û Şamê de bûn. Qinê were wa cem hevdu na, êvara xwana wa tev de ya û li medresê kursî wa cem hev de na, ew dibêjê xwikê ew dibêjê keko. Bi ser wê qe hecê kirinê de yanî qaqilgê hêkê de berî hev naxwe nîv saetê ji hev nefedî wê kermê hevdu bibehecin ew dibê xwikê ew dibê keko. Xelkê got ne hûn nexwe birayê hev in got lê got piştvan bi dotmamê hev in zikê diya we de hûn dane hev şîraniya we jî xwarina. Ev mehbet jî ketine neqeba wa de. Ille bûne keyr û panî îdî hema menaa wa jev nabî. Çi bira hê xeberê devê de bê swa bêje ku min erdî. Hesênê gizî mihogê xize xwezeke newî ne dikî ve pêşe û li erdê dan. Paşayê min o ji xema dilê min e kolbenî çava şerî wa bi zindaray. Eger tu biya xulamê xwe bike em ê here nava daleyê serebe ji şişivî dîtine ji şivê hinara. Lajê Elo kulî birîndar a me malê laşê Elo bişkêne rotê hinara. Elo berê Fatime şeva dilê min e kolberî şava şerîf sera nû sera. Mala dixwêne Quran û kitêba keşa dixwêne Încîlê efendî divînê kaxeza nûsê di barî va deftera. Ti qewî ke bimînî ez ê alma welatê xerîb û xurbetê emanetê min tebe solatê weke Hisênê gidir bixokê Qeyserê nevekê Wasing û bena porkurê Fatimê way Hevsarê hêjê destê Fatimê dikin û Fatim da ber çava xelqan û mal de dayê lê lê porkurê Fatimê birin Li hêsirekê siwar kirîn, lingî lingî hêsirê feleqe kirîn û qufil kirîn. Çar cendirme ji vayê tirkayê xwedê lê nasî berî. Dingol demê tifinga da du kete vî li hêsê du kete vî li hêsê hêsir ajotin. Ê di diwa birînê wî qemûş girtin, birînî pirç girtin, birînî sax bûn. Ne birînê şûr û xencera bûn, birînê rota bûn, zû rehet bûn. Elo nivî xwe nivîsî di wezîfê de. Çi wezîfa? Ritba dibata. Miseqefa xwe de xwedevanê bilind e nabê mucenned. Xwe nivîsî belê qebûl bû di batekî esker. Kurê Tosin Paşa çav pê ket. Weke keçik û kurik dil ketine hev dil ketine hev de hev qa bi biratî dilê kurê Tosin Paşa elo eciband. Belê wilo heş hev kir ji eşqê wî ji hiba wî kurê Tosin Paşa rabî destê destê biratiyê daye. Hikûmetê va paşayê Şamê Kurê Tosin Paşa jî dişminekî pê de. Hesênî ki cê vagê qedê ku pakê lê pêş barê bekayê bes zû bej ber neku. Çima faz da dibe. Her du Kurê Tosin Paşa Kurê Tosin Paşa bakê qerdeş bo Fatim de gotî ewel got wî ela bala bêrzel to Fatimê her du ka hey qewat. Ev heft ay bê xetê vê hirtê tezad û av ber Muharrema dibê. Pê tirk bû. Elo bakê Fatimê. Ji xema dilê min re kolbenî java şerî wan derkaniye. Beja tu dirava şidla zerebiye mala bavê şewite li teqazê can te qumriyê. Dê xas xwe dan hemama. Oca bon reş û 15 weraqa dê weledê xwe avêt. Her kes tê dibêje Elo ji mir ya. Nûka Fatime xwe xemiland û xwe tewizand ji hefteyek di bedle cila ji siwiste bûn estebriqa li berbej û mala xwe giriyay. Li hemamê hate darî Fatime miya ket û xoriya ji xwe re xwe re dendûj û heyûn û meniya weke xaçê xurûmê Yemenê dikeve dora Yemenê bariya. Dûsa hemamçî re ma dikî ku hemamçiya bixwaze bê heqê hemama te çiyay. Wextê çavê rebenê hemam jî pê ketiya ziman devê wî de bû weqiya ava şewbigê bi ser dilê wî kir û zimanê wî şikestiya kir û neke heqê xwe ji Fatimê nexwestiya. Û paşa bi heveke de beja Fatimê day. Elî Paşa Fatim nakê dilê wî bi hûr di ser textê xwe kete wê erdê da min dî Elî Paşa bi kulma bi şeqama li çogê da li kamê da. Elî Paşa li got qirda dama pê betake welleh min dikişe xwe navê vê rojê de keko kezebê bişewitîn. Li got kuro ma ew kiya? Bêje dost mamê dizmamê tu Elî Paşa ma ji kul û kemê wê bija tê bûkî kezebê bişewitîn cegerê biheliya. Wextê Elî Paşa ve got ya bû tirtiqa Fatime bi xizêma xwe de pê keniya. Got bela xweş be veke paşayê Şamê ev pîre pîre ma tê çim keş miş ji nebiya va helo malik şewitiyay. Fatimê dua çola ve diket bû û min hişke bidî ez bê bila Fatim ji min re bî. Ez rabim ez herim xatira jî birayê xwe nexwazim de bi Xwedê em neheqê wijdaniya. Mekê lo bejî hemşerî gotiya gotê qezel ke bila rabê ji xatira pê bixwazim. Şevê tê bi çadê de em za sikter qelbê lê de ne gumgumoka pê vede ne ma marmaroka em bize bisme rabin kuyê bî. Wextê wilo got weke pişk bo bin ser û bin tevzînê û lajê Fatmê çûn û hatin. Fatmê qîr da qîra Fatmê li ber herşê Xwedê sekinî. Serqot û pêxwaz kire qîr û mezî biçadî. Tim ka dike xwe bavêje sera. Bala dide xwe dike Fatime da go Fatime rebene wê mehra. Fatime ge zêda bela xweş bibeke welleh kula te jî ew dera bela kezebe bişewitîn. Ay bela zêda bela bela xweş bibeke. Ji xema dilê min e kol me dîşa wa jenî va bidara Fatime kire qîr û hawar e xwe dirat barê li qetanê bara Belal berê Fatime Xwedê girte hela te bigî Xwedê berama xwe bêxe bikide başilxê bêdadiya hela li wîran welatê xerîba ew jî fezla şehîda ya Kitêba Şerîetê me yê girîng ku nav Xwedê girîng gelkî we bala lê lê por kurê Fatime. Carekê Elî got çim da xwe nava de rûşt. Weke tu berojek ava ke min î serê malê de kî. Elî kurê Zozoma şûye lep û rûyê hevdû hevdû efû kirin. Nûka emir kirine ser alê Şamê nûka daweta xwe nûvejen kirin. Ewa ku Elî Paşa ji xwe re xwest dî kurê Zozoma re qebûlî xwe kir. Û hevdu efû kirin û ji înê heta bînê nûka daweta xwe kirin. Her ça jî Elo Fatim jî kurê Tosin Paşa wîya xwe jî her ça jî mirad û mexsedê xwe şa bû. Wekê. Bêjin Hesen Paşa û Şêxanî her du birayê hev bûn Şamê de bûn. Hesen Paşa paşayê Şamê bû û Şêxanî birayê wî bû. Rojekê Miclisa Hesen Paşa Fêrzo Ekabirê Şamiliya geraya Hesen Paşa rabû ser kabekê gote Şêxanî got keko got çiya got min divêt xeberekê bêjim yan na ez bêjim neno. Şêxanî lê vegere got keko bê tiştê dibêjî me hene hene bêje em qebûl nakin. Wextê tu biya birayê xwe bikê pîreka min jî bi hemla û ya te jî bi hemla. Ku bi xêr û selamet rehet bûn ya te keç bê yê min kur bê keça te ji kurê min re û ya min keç bê yê te kur bê keça min ji kurê te re. Heke her du kur bên xêra Xwedê û her du keç jî bin nemeta Xwedê. Şêxanî lê vegere got keko bi Xwedê ev tişt dilê min de jî min lê min edeb dikir mala Xwedê ava te got ne min got. Çûne destê hevdu şîraniya xwe xwarin, fatiha xwe xwendin rehmel dê bavê guhdara anî. Ma wilo qewlê ve her du hermeta tima bû, rojekî mizgînî hate ji Hesen Paşa re got mizgînî min te Xwedê keçek da te. Çend rojek hate wê navê de mizgînî hate Şêxanê re got mizgînî min te Xwedê kurek da te. Navê kurik danîn Elo, navê keçikê danîn Fatim. Çend eyamek hate wê navê de serê hazira xweş bavê kurik mir. Dûr ji va de Bi Hesen Paşa malê bira xişand ser malê xwe, birayê xwe bire cem xwe û guhdariya Xwedê kir. Elo û Fatimê çar pênc salî bûn, pênc salî bûn bav sala şeşê çûn camiek li Şamê hebû digotin Camia Emewî, her du li Camia Emewî dayîn nikirine medreseyê dayîne ber xwendinê. Her duka tev de xwend, heft salî bûn, deh salî bûn, 15 salî bûn, bûne xort. Ev çi dirêj kin, ez serê te naêşênim, heta emrê we kete 22 sala de her duka tev de camia Emewî xwend. Îlm em ê bêjin Sûriye de nema ku bixwînin. Ji îlmê medresa û jî ulema bûn din misteqefê timam. Rojekê meclisa Hesen Paşa ji Fêrzo Ekabirê Şamiliya geraya, Hesen Paşa got gelê wezayîra gelê Ekabira. Nebêjin tu em di reş de girtin bê vê wextî kara xwe bikin. Em îna bên xwe tine îneke tirê ez ê daweta biraziyê xwe bikim ez ê keşa xwe li biraziyê xwe mar kim. Hingê yê min bibê ez ê celal kim, yê min bibê ez ê xelat kim, yê min bibê ez ê ava herî kim, yê min bibê ez ê xisirênim. Hingê keça min bûke û biraziyê min zava ye xisar jî zehf e û feyde jî zehf e. Eka birê Şamê bû nav dixwe de hineka go şekir li me û hineka go birinc li me û hineka go goşt li me û hineka pere bi xwe girtin û hineka henek û kêf û herêm bi xwe girtin heta baca bê minet kirin. Te'lîla xwe kirin, çi qedirê meclisa wa bela bû, di xulamê Hesen Paşa herin dibêjekî Hisênê, yekî din dibêjekî Mehokê Qeysanî ku şingê heta weke îro jî her du di rûviya diya xwe nin. Di zilamê necis, bêbav, Heçî Hisênê gizîre gizîre di odê de êgir û avê dê meclisê Heçî Mihowa qehweçiyê ke şixulê wî qehwe ye. Her du mal ber tivkê û tivik ber xwe xepartin mutale mihadire bi halê xwe dikirin. Miho got Hisên got malmîyat û madê mîriyam te de hatiye çil te komiya. Hisên lê vegere got genco bi Xwedê tiştek li cem haya min divê ez ji te re bêjim ez ewle nabim. Miho lê vegere got malmîyat û şekala xwe dibêjim ez ji kê tirsî. Gotê ku bira ame te rastî dê ku bi Xwedê ku Hesen Paşa Fatimê li Elû merkezê ji kerba bihecû. Miho lê vegere got ji Xwedê ke got ev tişt dilê min de jî bû mala Xwedê ava te got û ne min got. Eh madem Xwedê gotiye ku do bi radim ez ê siyama. Êvarî ku meclis gera ku got te ka avêt êgir bidewa ku got em ka êgir ez ê qehwê wê dima em ê şixulê xwe lo şaşomaşo kin. Hesen Paşa wê ji me pirsî, Em zanîn em ê çi bêjinê da. Lê hingê Fatim qîma xwe bi kê ji me bênê, ji xwe em ê Elo definînin. Hingê Fatim qîma xwe bi kê ji me bênê divê em zikê xwe nêşin. Got na wila em zikê xwe naêşin, ma kejê camêra qelan e, lê ha me zikê me dêje ew Fatima qe tenike ternan ji wî serseriyê Elo re bî. Ev şêwra ha danê heta êvarî meclisa wa gerreha qahwe xwe çê kirin, Got miho qehwe ki miho agir dawa. Hisên agirekî Hisên av dawa. Xewle şaşo maşo kirin. Hesen Paşa çav kirawa herdu xewle kirin. Got law çil we qewmiya, hûn birçî ne, hûn tazî ne, meaşê we ne bi keyfa we ya, hin neheqî li we ki çil we qewmiya. Got wela saya Xwedê Huseyê de ne em birçî ne û ne em tazî ne û meaşê me besî me û dewlet Xwedê Huseyê de kes nikare neheqiyê ji me bike lê piçik xebera me çavê de bike em gelek pê aciz dibin. Got yalla xêr û got wela xêr tê nîya. Çi ye law Xwedê xêr bike çi qewmiye got xêr tê nîya ya paşar wê mekanekê em nabê bi çi rû bi te bêj te bêjin. Ê got mar xirab in ne hûn kufletê min in ma ti çavê min jî xef dikin. Got heta ma ya ne gotine lê em ê çavê xwe miç kin û em ê pêr rûyê xwe kin heta bi te bêjin. Çawa Şama Şerîf û Camia Emawî erdekî miqedis û erdekî tahir û tuhûr bibe qehbexane. Got wilo çilo got wilo wilwa. Weke heft hêtir nava beledê Şamê de bizin e Ştexalî Ştexalî Elo Fatimê ehlê mehelê dibêje em nikarin hene Camiayê Elo Fatimê em çin ku Elo hişkayê wê ser zikê Fatimê diya. Bi dera û kizabî. Hesênê gidî û Mihogê qedê ev bêbextiya hinê kirin. Dê wilo got, Hezar paşa qeheyî çav lava sêrê sobeke fincanê xûnê lê hatin. Agir ji devê îbarî kumê xwe vî milî wî milî qulba rayê aniya xwe firikandin agir ji devê îbarî. Ezra tenge rol ber avaya ku here nava dihelîn min re çend rotê hinare bineqên ji min re bîn. Eva her du zendîqa xwe berda. 50 rotê hinare jê neqadin. Şivê hinara tirhê yeksanî kit kitê kelema dê ser û bin necirandî weke mo doqikî ji rihê bakûçê xwe re binecirînî. Neqeba mexrebê û heşayê ber textê Hesen Paşa dayî. Ewê şevê hedar û qirêra Hesen Paşa nehat. Xew bi çavê wî neket. Got ya Rebî kengî û sibih ser min û elwê de bî. Sibî hê zû destê cilê xezebê li xwe kir, destê xwe heta bi ser ayînka re kurt kirin û hê roj derneketiye ha li ser textê xwe rûnişt îstiqbarata xwe. Bakir Hesênê kirin Hesên got li bes xulam got zû her bêje Elo bila bî. Elo Fatimê destmêj girtina û li mêja xwe kirina kitabê coxrafî ser kaba xwe danîna dersa lê de jev re mane dike ew bêev kilme he neho ew bêev kilme he neho weke di gulê xwe navgirtî pev re dikenin. Keyf û siror û sehbet ew e wê sibê Elo Fatim tê de. Hesên da devê cameyê got Elo got şe got Amedê gotiye ha ha bila nesekinê bila bî. Hê Elo neştiqilî Fatime got here ji wê dî. Kuro ma bavê bi çi Elo wê şêrê cot şêrê berfêz. Di here ji wê de seba wele nayê. Hesên vegera Hat Hesen Balê gotî kuro ka yê Elo got ez xulam nehat. Got seba zû her bila bêjî bila bêlê ez peqîm. Ê got ez vir sebav me li wir sebav nayê me xwe ne kotekî ya. Got her bêjî bila bê. Hesên vegera got Elo Amedê gotiye bila bê. Fatimê dîsa got wela dayê. Elo gotî ku tu ke zarokekî çawa ez naçim. Ev 22 sal e ez tevê tevê dixwînin û camia Emewî rojekê amê bi tadaya pêşî kil bi nekiriya. Ez ê çim wê pirseke xêrê siyê dikim gezê veke wile dinya xira nabê. Got pisma wallah ke tu biya bikê tu naçî. Fatimê gotiye got pisma neçe xêr tê nîna. Got wallah zehar ê got Xwedê tê poşman bî. Got çawa ez naçim. Ê got de kitaba xwe dê te kaba bi ê vir bibaze heta wê dê. Wallah xêr tê nîna. Lê ka bavê min çi bêje xizmeta avê xwe pêk bîne zûr min vegere. Bi Xwedê di nîv saetê min nêzî kevê te zê biecim. Da Elo Fatim çawa na tennikên, nazikên, xweşikên weke du parîk şekirên, weke diş mamokê neqişandî ya. Tu bixwe weke li hizû cemala tu berê dijwa têr nabî. Û ew 22 sal e tev de ne, qinêorê wan cem hevdû ne, êvara xwarina wan tev de ye û li medresê kursiyê wan cem hev de ne, ew dibêjê xwikê ew dibêjê keko. Bi ser wê qehecê kirinê de yanî qaqilgehêkê de berî hev naxwe nîv saetê ji hev nefedî wê kelmê hevdû bibehecin ew dibê xwikê ew dibê keko. Xelkê got ne hûn ne xwe birayê hev in got lê got pişma min dotma min hev in zikê diya we de hûn dane hev şîraniya we jî xwarina. Ev mehbet jî ketine neqeba wa de ille bûne keyr û penîr îdî hema menaa wa ji hev nabî. Belê û got di kitaba Xwedê te kema min hera Xwedê tu nîv saetê min lê dikeve te zê biecim. Fatmê wilo gotîne. Kitab dayê te kema Fatmê dilo weke dilê xwe çû ew li ber sekê got a me te çi min a hê xeberê devê de bê siwa bê got min dardî. Husênê gizî mihogê qize xwezeke newî nazikî ve pêşe û li erdê dan. Yekser serê wî rûnişt, yekser lingê wî rûnişt û vî kafirê heta mala xwe ser dixitê xwe beda va rotê hinar hate laşê Elo. Karkar û zardarê Elo ji ber Rebbê Alemîn. Her pêncî rotê hinara laşê wî şikand. His û pêncî jê nayê hema nefesa wî dicenê. Çi jê kir? Cim'a şemê laşê bi kelemê hinara ve hilanî. Laşê hemû kire peqpeqon ku avzelêk. Weke tu pirteqanekî yan leymûnekê di qalkî de biguvêşî, xwe ji laşê Elo xilas kir. Ewa mirin destê xwe diya. Ha bimirî ha bimirî, lingî kere qeydekê de avê de axurekî ji wayê dewarê de heta bimirî. Heçî tê meclisê meclêne ne agireke, ne qehweke, ne çake, ev gurzê hayê rota hemû milek rota hemû pelixa diya xûn û goştê laşê Elo a. Kes nizanê ser çi ye û ji ber çi ye. Çavê Fatimê li rêya devê saetê devê nîv saetê devê saetê roj kete dev devê nîro de pêşda Elo nehat. Hezar û qirêna Fatimê nayê. Zilamik îxtiyar devê devê camiê ve bû Fatimê got wa apo got ha ya bo got apo mala ez qurban û siwa Xwedê ve bavê min şehîde pey pismamê min û nehat. Tu nizanî çi jî bû. Got la agir mala bavê ketî qey pê nehesayî. Got na walla apo qey çi qewmiya. Got agir mala bavê ketî. Xwedê Hesênê gidir û Mihokê Qeyserî heft taxim ewraq ser pismamê te girî dane. Bavê te 50 rotê hêlana lê şikandiya. Sibî ve wê filan axurê de qeyd kiriya. Belkî sibî ve niha miriye jî. Tu ji dil bêjî got walla ji dil bêjim. Fatimê qîrê da qîra Fatimê ber erşê Xwedê sekinî. Her du kitab avên de wê dê serqot û pêxwas. Qisa cem bavê xwe çû miqabilî bavê xwe li derê xurfê ma sekinî. Destek da vê pêşê destek da wê pêşê û Fatmê bagire bavê xwe. Fatmê digo loya bo ji xema dilê min re kol bedî şava şerîvat berî wê da. Min dî Fatime bi kulva bi şeqava li çokê da li kavê da bi hemû çava li halê xwe digirî. Fatime hêtira dibarê rê wî ra ketanê varanê dibarê rê bi ser bejnê day. Min dî Fatime ez goya bo bera Xwedê xira bike mala Mihokê Qeysariya Hezêrê gidî bibe berê bi doze mîrata vê ra çawa şevê dî ve taximê ewraqa di bizmavê bigirê da. Ya bal kes besa bextê te Xwedê da kes pismavê min berdê berda kes pismavê min bernadê El bextê te bab cengê min bigira min jî bavê de wa hevzî zîndanê ku na pismavê min tê de ya boy ax ya bo ax ya bo kezebê min şewitîn. Her bijî. Hê xebera wê di devê wê de Husênê Gizir cewaba wê da. Hesênê Gidîbakê Fatimê Rebenê li Teqîzê gel te keçikê. Mala bavê şewitê te zêr û benî berdana ser me bike lîlo kareba te girê dana li qirikê. Walla a pizmavê te helo bernadin heta helo neyê ber tifikê. Ji ber feqa meclisê va sêdega nebakê Fatima qîza heta baja wa ya dê wa xwikê por kurê Fatimê. Elo piştî hêjî hatibû sêrî dengê wa kir nebû şixulê eksî. Elo xwe tevl û qeydê xwe jide derê xwe miqabilî wa vêca Elo bakê wa. Elo bakê lo xizêrê gijîr seba dilê min e kolberî şava celîl berî latê. Xwedê xira bike bala bixokê Qeysarî ya Hezêrê Gidirarê li ber kulê li ber mîratê. Welleh ku sibî avê bavêje ser pişta hêsirê lingê min bizike hêsirê re bavêje felaqê. Ku berê bibide bajarê Gumgumê perê Dengizê xarê Delûa welatê Mehanê. Welatê Wehşûd û Mehşûda li ber berê kokila wayê cem kurê tozil baza te qûnaxan beyta Xwedê wê day. Ku li wê dê serê bibe ber kêrê ber celadê. Da wela fermana Elî Osman Paşa bavê Îslamê li min ra bê. Biçeke bibigre bibe devê şadira tilingî mildarê çarçike bide bît û pêl roja lazim li serdarê çarçike betala temûz û tebaxê ku zerê bi celalkê laşê bi bavêje serdarê selamê sûd di roja laşê bîne serdarê selamê herdu çavê te bifeqî heta esam darê dinyayê nabêj be Fatima qîza Xizir paşa wa xwikê wa ya dê bi Xwedê dizê mijatê mevkê Fatimê nabe por kurê Fatimê. Hesênê Gilîbagê Xizir Paşa Paşayê min o wê çawa bê çawa no bê Demka dide men'a Fatimê ji hela nabê. Heta paşa ku em ê wê bikujin we bê bihêlin. Lo paşayê min o ji xema dilê min e kolbenî çava jelî wa bi zindaray. Eger tu biya xulamê xwe bike em ê here nava dalê serebe ji şirşivî dîtine ji şivê hinara. Lajê Elo kulî birîndar a vê varê laşê Elo bişkêne rotê hinara. Ji pê çavê Fatimê ve laşê Elo bişkêne şivê hinara. Elo bavile nav heriyê nav bervê nav baranê. Neqeba dabû dilhezerê kanûna paşdiya. Deqena fitilê Fatimê ji ser herê bazizayê bê xelo sêwiya bê keze bê kuze bê mihwara kezî kurê lê Fatimê. Ûray xema dilê min e kolbenî şava yenî darû biya. Hezar paşa destûra wa daya va du kovil kova xwe ra va dexlê de berdaya Çi ji ve hêna rajê dine qadî ratî mîna li bise tivinga kir kite kite kelema tê tirxê yek salî ser û bine cîranê anî û berdestê Hezar paşa daniya. Erê. Saet kete ser wî ya saet çarê şevê erebiya Çekê xelo digirtî nava xerê riz xirxiranî Tevl û qeyd û mobetê anî û devê xurbê be Hezar paşa re dirêj dikiriyay. Hezarê gijîr bi xokê qeydê ji serê wir ji ser lingê wir rûştiya Fatimê qîrê da bi qîra Fatimê li ber Rebê alemê sekiniya. Karikê xwe bavê milê xwe wî rase bi bavê xwe helo şêxanî vî kafirê Hezarê gijîr nehiştiyay. Mala Hezar paşa demxana Xwedê bê xwe ji textê xwe de berdabû va rotê nara tavêjê noqa helo. Li çawa laşê helo kurî birîndar e karkar û zardarê helo ji birre bê baniya. Dilê kafira bi helo sodê girê kafira li halê viyatiyay. Cim'a laşê helo bikelema me la diya laşê helo kulî birîndar e bînayê qomboyê jeniya. Xûne dewsa kelema me avêtiya helo bê hişkirin heşt rotê hênana laşê helo şikandiya. Nîvê şevê bê me helo avête ber berfê ber baranê neqema dabû dinxayê serê kanûna paşiya. Berbûbara tev di malê pêrê fîqê na bayê xerbiyay. Fatimê tev li xewl û xêla xwe wekî bi serê bizmavê xwe li serê wî tekama xwe daniya devê xwe gedere helo didaniya. Deryaye bizmava dosa bi qurbanay. Xwe xê dava beledê şavê de nemane li madera min û bizmavê min ji bavê min bikir. Neqena bavê min min û bizmavê bixewêne. Ez çim ku beledê şavê de bigihêje derê min û bizmavê min re berê bo gawiristaniya lê lê li gawirê. Hesênê gilî bakê Hesen Paşa, paşayê min o wê çawa be çawa nabe Wê çawa be çawa nabe dem gotina men'a Fatimê ji helo nabe. Hesen Paşa got em ê wê hesê wan vê niha dema çekê berdê bikujin. Lo paşayê min o xema dilê min e kolberî şava şerê we di ber de çemay. Eger dibiya xulamê xwe bike ege ez xulamê te ma. Sibîha lo bavê te bîzayê tirê lingê vîzarê feleqê de bi de dû helo cendirmay. Berê wî de bajarê Gumgumê perê Dengizê xarê delwa welatê wehşûd û mehşûda. Welatê bihanê li beferê kokila weceb kurê tozir paşa tê qunaxê beyta xwedê vêda laşê helo kulî birîdare wê bimrê ji birê de bimrê ji serma eger nemrê ji serma helo wê herê welatê xerîb û xurbetê beyê tu hêta zê camê nefsira zistanî hîlê hilînê germa Iraqê germeke dijwar e ser helo demê helo ehlê cemedê Hingê helo weka duê bi mirê ji germa por kurê Fatimê. Oraj xewa dilê min e kor me nîşava şerîfa serê milê. Hezar bajar dû xulam şêwr û mişêwretê xwe didine. Şev di wê kumîzûka kegê helo girdi avirê de bijda hêsirê. Lingê mîzanê feleqê da Fatim serê hêsira bizmavê xwe digire. Fatime bi siwarî serê xwe de kapa helo didarî. Fatime du çava li halê xwe digire. Ê di wê Fatime ke talê bala hûrî kurim serê wê cezma helo da dixindire. Berê mala bavê min be berê bizmavê min kete şûrê kete oxirê. Çima tu qewî dike li min nake tê jê welatê xerîba tê bimire dosta bi qurban oy. Ela berê Fatime şeva dilê min e kolberî şava şerîf sera nû sera. Mala dixwêne Quran û kitêba, keşa dixwêne Încîlê, efendî divîne kaxeza nûsê di barî va deftera. Ti qewîtiyê bimînî ez ê arma welatê xerîb û xurbetê. Emanetê min te be solatê weke Hisênê gidir bi xokê Qeyserê nevekê va sing û bena porkurê Fatimê way. Fatime diga da ta bi qurbana Ji xema dilê min re kor min îşava gerîba li wê yay Gelî alê şamliya te de şahid min bona Xwedê ya Fîdî bizmamê xelo şêxanî çemlê dilê zibelê qeytanî mexerabê cila dezîgirana bi tawaşlanê bi xwe yay Xewa li ser texta rabir û jina nava mal û hogira. Xewa li ser texta wîran bi herame kêf û lezeta ser dinya dosta bi qurban oy. Fatime diga dosta bi heyran oy. Ji xeva dilê min re kol bidî çava gelî bi serî ceray. Gelî alê şamiliya te bira şahid bin ji Xwedê re. Piştî bi bavê xwe lo Şêxanî çevlê dirê simbêlê qîtarî li mixerabê cila di zîgira bi tawa şanê bi xwe goştê pazarê ray. Xewa li ser dezar ra bi rîza nava mal û hogira û dilê di rehet bê piştî dirê mixerabê mehrabê ra aya doza bi qurbanoy. Ura beja Fatime zira mejdarê qerefilê Wecihê Fatime wîna bû pelê sor gulê Fatim serê tira bizmamê xwe digirê Li weke qimceke xezala nava şari'ê Şamê li pêşa hela dixin girê Bêje bizmamo devê xwe bavle xal û qumriyeke din a min re berê sêdiqî semayê boxa dike qirikê Ramûsaneke ez bi por kurê Muzere dîtina me ev care tê çê welatê xerîba tê min birê dosta bi qurbanoy. Derdê evîniyê zehmet e. Xasê tecrîdatê evîn e. Ax felekê dewranê dinyayê Gelî bira wele dinya gewrike pûca betala dinya kewna şeytêne xwedê dinya li dûv kesî daê. Fatime texsîr neke ji hezûra bavê xwe hevdu xulama ye Fatime ramûsanek dayê Wextê Fatime ramûsa dayê Hesen Paşa gelek qeherî hevsarê hêjê destê Fatime dikin û Fatim da ber çava xelqan û mal de dayê lê lê porkurê Fatimê. Xwedayê delal kerî bira carê vê bekerê bixwazê tescîlatê Efrîn ji beledê Dêrikê. Alo birin. Birin li hêsirekê siwar kirin, lingê zilkê hêsirê feleqe kirin û qufil kirin. Çar cendirmey vayê tirkayê xwedê lê nasî berê. Singol devê tifinga da do kete vî milê hêsirê do kete vî milê hêsirê hêsir ajotin. Lingê Elo di bin zikê re feleqe kiriya û qufilkiriya ev hêsir bifirê bibezê Elo jî nenakevê. Xewa wî bê, mîza wî bê, mêr bixwê ser pişta wê hêsirê şev û roj. Heta birina welatê gumgumê sê qûnaxa li beyta Xwedê wê de avêt li wî geran. Avêt li wî. Di lewxetekî me kurdî ya dibêje însanê alê qelemê bi kozmanî bigerê ti cara ketina wî nîne. Elo xwe xwendevanekî bilind bû miseqefekî temam bû. Wextê Elo giha wî welatî ewilê wî Elo ji xwe re ser tixtora tabîba geriha. Heyvekê di diwa birînê wî qemûş girtin, birînê wî pirç girtin, birînê wî sax bû. Ne birînê şûr û xencera bûn, birînê rota bûn, zû rehet bûn. Gava birînê wî rehet bûn, Elo nivî xwe nivîsî di wezîfê de. Çi wezîfa? Ritba dibata. Miseqefa xwe de xwedevanê bilind e nabê mucenned. Xwe nivîsî belê qebûl bû dibatekî esker, eskerî. Belê. Elo bi xwe şamiya û begewata û xwendevana xortekî weke Elo vî memleketê hemû jî peyda nabe. Jêhatê wê husna û cemal. Û Xwedê wilo husn û cemal jî dayî re. Rojekê kurê Tosin Paşa çav pê ket. Weke keçik û kurik dil ketine hev, dil ketine hev de hevqa bi biratî dilê kurê Tosin Paşa Elo eciband. Ji hev te heşê. Belê wilo heş hev tê ji eşqê wî ji hiba wî kurê Tosin Paşa rabî destê destê biratiyê daye. Ev xwe jî qebûl bo dibatekî eskerî, Elo dibatekî eskerî. Nav esker de bê milê wa lema. Êvara qirîwaya ber hev ya. Li qehwa bi kursî wa cem hev diya. Ew dibê qerdaş, ew dibê qerdaş. Xwarina Xwedê li ber xwe dikef calê din. Elo dibêje ax Fatim xwarin ber wî diherimî li ber wî diherimî. Her na tiyatrokê sînemakê keyfekê dibêje ax Fatim keyfa wî dikê ya wî dikê. Rabê dibê ax Fatim, dirûnê dibê ax Fatim. Kurê tozobaya xwe Tirkî divayê nêra dibê lakin lakin ey bê qerdaş. Ne diyor Fatim? Temala mexra kir. Kiye Fatim? Ne diyor? Tirkî got. Tirkî got yîna. Tirka. Qerdaş ne diyor Fatim? Ê gotî qerdaşim hal û hewal eva serî vir heta tiştî min niha ji te gotî ev tiştê niha ber niha min gotî ew hemû jê re gotî. Hemî jê re got. Hemû ji kurê Tosin Paşa re got. Ê kurê Tosin Paşa got, Ax, ax qardeş. Ez çi bikim? Dest xêra Xwedê re Xwedê wilo hez kiriba. Rojekê qismetê min tu dest çûba Şamê Elî Mallah, Elî Mallah. Ew Fatma dibêje min ê bi zor bavê bistanda û min ê daweta te bikira, min ê te baş biba nivîşa qey dara Xwedê ava nekiriya. Mana ma wilo ber emrê Xwedê camê sala mezin dibin, elo bi heftiya bi heyva nîşan jê re tên siûda Xwedê di refe'ê bilind dibin. Xwedê dayî. Xwedê dayî. Lê divê heft sala mane di vî îşî de. Elo bû cihan ser esker erkanî cêş. Yek ritba ma ku keve ritba kurê Tosun Paşa de. Heft sala maye. Hêja. Dibêje em ê ji mesela Elî bigerim here ser mesela Fatimê. Birayê delar roja Elî ber çavê Fatimê winda bûyî. Fatimê ji xwe re bedlek xurî kerkon çêkir, kiraz bin kiraz heval kiraz dismar hemû kon çêkir. Cilê xwe kirine buxçika de, çekê xwe kirine sobeta de, derî girt derê xwe sêrî girt û cilê cilê wê kon in û û qerwanek deste û zirrebeçînek weka weka yeke qereçî lava belediyê Şamê gerê Eht jî de xêra xwarina rijî pê ve û kelê pê ve jî naxwe. Razana wê jî martenûrka deya katîna deya. Ê heft sal medeke dirêj a ew Fatma heqa tenike ternal û ehla medresa û ehla qesra bije razana wê martenûrka de. Libsê wê kerkon xwedana havîna sira zistanê. Fatimê ji wî şiklê dike ke şiklekî dî da, lingê hemû dirihat, lêvê wê jî ebîda xirabtir lê hatin. Pirça serê wê java pîrekê şewabê ku kê çîtikê xirabtir lê hat. Xirabtir lê hat. Bû weke elameke nav xorta. Karê Fatimê ji halê çû. Piştî heft salê wa timam bûn, rojekê emrê resmî hat kete destê kurê Tosin Paşa de, got lazim e emrê dewletê kurê Tosin Paşa herê bê paşayê Diyarbekirê. Gava ev emrê herê xwendin elo gidî. Kurê Tosin Paşa got qerdeş bo çi tu digî got qerdeş heta niha li welatê xerîban sebra min bi te dihat. Ez dam ji sebra emrê kê bê. Wî got qerdeşim ez çi got emrê hikûmetê li ber yê Allah re ya. Li ezmana Allah û li erdê hikûmetê ez çi bikim? Tiştê bîr pê birin kende mistewde'ê de muamelê elo ji nav de qadin û niqtê baş tê de danîn kirine zerfekê de şiyadin şiyada banî yanî temîz kir. Ew jî heftîkê do heta kara xwe kir ewraqê wa vegeran muamelê elo vegeran tê nîşanê paşayatiyê ji elo re jî hatibû. Ku roj Tosin Paşa bê paşayê Diyarbekir lazim e elo ji pê re mitifiq bê tifirqe nizama xas xwe re hilên her bire paşayê elo bê paşayê Şamî. Ev tiştê rê gava dîtin weke du gulê xwe navgirtî weke duê kor bi çav bibin. Li meydanên weke mirov xewrekê bînê bo qerdaş qerdaşa wa Kurê Osmanê gotê qerdaş Allah gotê ku tu Fatma ez yê siya ma Elî Malla Elî Malla ne ez bême Şamê ew Fatma de gotê ez te mah kim daweta te kum nexwe nakim. Kara xwe kirên xwe hazir kirên bi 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 çadir bi esker bi mikare bi halla hala di firqe nezama xas xwe re heranîn û herekekî berê xwe dane Şamê. Berê xwe dane Şamê ev deng nakeve li Segîrê ye. Ev deng dengê ma ba bangê. Wek nakevî. Ha. Eh. Ev rabûn çi kirin? Kara xwe kir berê xwe dane Şamê. Hatin hecê bi hûr tên. De Siûda Xwedê birayê Ezîz. Heta niha navî Elo bû ji îro ve navî Elî Paşa ye. Meca sê hecî wê ji hecê tên nav çadirê we qelibtin. Elî Paşa çû pêşiya heca Hecî baba got li bê paşa. Hûn hecê ku dirê baba? Got em hacî memleketê Kurdan e. Hûn ê ku biçin got riya me Şamê ve ye. Ê got hûn here Şamê rabû kaxizek nivîsî û imza xwe lê da Elî Paşa. Kaxiz nivîsî û da destê hecî kira zerfekê de lizqe kir da destê hecî. Got tu here Şamê. Bipirse te Fatma keça Hesen Paşa dî tê dizî bi xefiyen vê kaxizê bigîne û te nedî ava çar zêr heqê te jî. Xêr gurê min tuka te vê kaxizê ne ji kesî nedî biqatî baş e bin kevirikî avekê de dikare heqê xwe. Hecaca xatir xwestin û berê xwe dane mal hatin. Fatimê ji xwe re geraya ji girana rojî nanê kelê ji xwe re lev daya hevdû ka çi şikilê xwarinê de li ber hêtikê wayê devê cadê ku bixwe Fatimê dî pirsa dikir. Meyda lefa sê heciyaz derketî. Fatmê qirwaneke xwe şûna xwe de hişt zerriqî pêşiya wa hecaja çav dikir ku babo ev elameke da ferzaya ev çi ya? Fatmê got Hacî baba! Qey hê dengê wê xira nebû. Got çi xweha min? Got qurbana serê û me pisman got got Elo Şêxanî. Wî welatî me hat ilmekî tişkî hûn jê nizanin. Got xwê ma çi kesekî? Got wele keko ez Fatma keça Hesen Paşa ma. Got were ve emanetê te. Wextê çû yê Hecî kaxiz da dest leka kaxizê qetand û lê meyzand. Xetê Elo nas kirin, imza Elo nas kir 22 sal ser de xwendina. Wê de bila Fatim kara xwe bike, ez bûme paşayê Şamê, ev îna bêne îneke jî tine ez û Zitwire kurê Tosin Paşa du firqe nezama xas ve ez mêvanê wî ba. Dê Fatima tişta Hecî êdî ji eşqa li gê Fatimê erd nekir. Fatimê kaxezek mal kir ser serê xwe danî. Ew êdî kaxezek anî jê re du qelem lê da jê re bedel kir û çar zêr betîla Hecî danî da. Hecî got ser vextê min şixulekî jê çêtir min ev çar ev çar eva haşt. Ez ê vegirim belkî ev çar e dijî dê min. Ez ê wê vegirim belkî ev jî çar dê min. Ez ê çima çi şixulî zarê xwe re kim hesê me te hesabê va çima Hecî. Yê Hecî ji xwe vegeriha û Fatim ser qelwana xwe rûnişt. Ev xwarina girana rijî û nanê kelê Sêvêqey peqlewey nava nava Qamîşlû ka kumamê canî kir heqa Fatmê bi lekma tê de weke yekî emîd keve ser got nîvayê qelew da Fatmê di wezinê weke girkê hêvî weke luqmê deva weke dîna dike devê xwe da. Ji eşqa Hesen Paşa bavê Fatmê xwe ser qeseyê dirwihênê çavî pê kir ku pek û sed carî pek. Fatmê ji to ecêba çêkî îro heke ez Hesen Paşa ma û mîzîk serê min de hebê Ji cinna ilmê ji Fatimê re gotibin, Fatimê ilmê ji Elo hilatine. Hesen Paşa xwe berdan bi Fatima min ya bo qurban te çi Fatima min xwe lera Fatima min. Got çelo çelo meselekiya te me qey. Got ya bo qurban te ilme çi Fatima min xwe lera Fatima min xeyîdê. Got wala rast e ez henekiya te ma. Hey şîfo di malê ket. Ne roja te Elo şahidî hêngî Elo mirî bû. De wela ne axafî wî jî rizîna. Got lê ew çi hecî min te du firdê şa te gwêdê şa got ma çevîlê hecîya ma belkî tişta xwe winda kirina. Got nala bi Xwedê ez ê te sah kim. Ê got hey agir malê ket û Fatim ji xwe bitirsa. Kaxez û kerkol weke mêr û pitikê dijminê hatibûye kaxez fazla Fatimê diya. Fatê got ez ê te sah kim got hey agir malê ket û ma tê kû yê kawê bêga Sultan Fatimê bi sah ke ma tê kû yê ne kerkonê gel me tê kû dê sah kê. Çawa heza baza ha destê xwe da destê Fatimê bû xişxişa kaxezê li pasla wî de. Wextê heza baza rahişta kaxezê û lê meydan weke yekî ku rajê marekî mirî. Weke mirov berçîkekî li bêvla Hesan Paşa bî. Bû reqreqa diranê wî, riçf kete zikê wî de, me'dê mîrîya pê de hat, di rengê wî zer bû tu dibê qey te tûfirhêna bi wecihî werkiriya. Rengê miriya pê dihat. Tirsa. Çê sûkê hadanayê nayê. Çê sebanê qesê sebatayê nayê. Li çê nav meclisê qûneyê erdê nagirê. Alê meclisê zanîbû ku şixulekî mezin serî hatiye. Got vê ezaba çi te qewmiya? Îro qûna te erdê nagirê sefera mal û mêra, gawir hatiye ser Şamê, çi qewmiya? Îro qet tu nasekinê me'dê miriya bi te dihatî. Guhayê we di bavê megan û majê mase kîjan e? Kaxez berga xwe dixin di nîvê meclisê de avête ser masê. Katibe gerayta kaxezê û bi dengî bilind û dengî hişkere kaxez xwend. Ha ha keza û halo Elî bê paşayê Şamê û tifeqa nizama xas pê re na Elî Paşa bi emrê hikûmetê bû paşayê Şamê kurê Tosir Paşa jî duşminekî pê re. Hesênî ki dê vagê qedê ku pakê lê te di bavê meganê bes zû bej mer nego. Çima baz nadin. Her duga ku rim û baz dan. Heta baya ku xurnizîna bênin û ji min ferena bixin ez ê badim Xwedê elo bê bikujî. Erê bejê ku derûna ser serî. Mat Hesênî ki dê bihogê qeşe derê bê gavanê xelkê. Ku ez çûkim ha Xwedê wê bikujî. Ku rûna bi erd. Ku Elî Paşa hat em ê te serqot kir pêxwas kir kapekî kir sikura te da. Û bila Seyîdê ji serê kapê te bikişîne darê û dora te kevin weke tazîkî bi koteka bo bê nêştînê an weke meymûn herê nav koçera. Min te wilo bire pêşî wala heqê te kuştina. Lê ela kul halê tevdî xatirê Fatimê. Êkê de xwe bavê min ketê û bixwazin ez ê li xwe kim. Guhê wa ma li emrê Xwedê hatine Elî Paşa. Roja miadê wa li mêja cim'ê piştî li mêja cim'ê emir hat mizgîniya got Elî Paşa bi firqa nezama xatemê de tu bira xwe ro dozima re vekete di hidûdê Şamê de. Terqê malê Şamê ke ji zaroka û ji mezina ji pîreka û ji zilaman. Weke min ji te re gotî hesaba serqot kirin pêxwaz kirin ka bikine sikura wî de û seyîdekî serê kafî kişand zarok zorî ketin ser dest û lepa çû pêcê wextê Elî û çav pê ket him ji hema Fatmê û him ji pêcê destmê xwe got got na apo tu şûna bavê min î na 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 vê kêma ji min çêneka tu li gurhê min pêrî na na gihayê de destî wî malkê ser serê xwe danî her sê paşa milê xwe dane hev û alê şamê têne kaba kurê tozima têne milê Elî û pîreke ku hema biçikî av lê germê kurê tozima bê kurê tozima bê qerder bo Fatim de ew bê yox bo Fatim dir yox bo Fatim dir yox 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 Heta kene nava beledê Şamê de. Li gokmeydana Şamê esker çadê xwe danîn û esker kene bin çadiran û harin ber sekinîn. Hesen Paşa xurfek mizeyen û paqij kir. Her sê paşê de rûniştin, şîva xwe xwarin, tayîna xwe kirin. Şev kete saet çarê şevê de yê erebî. Fatimê tev li wê qirêjê û wê zirroberçîtî û wî kerkonî wê qirêja heft salan. Çû meclisa wa, çû kava kurê Tosilva hate milê Elo. Pişta xwe da dîwê û miqabilî wan nişt û darê xwe di ber xwe re dirêj kir. Çawa çavê Elî pê ket, Elo nas kir. Mala bi şewqî madê bîriya pê dihat pê re pê re simbêlê wî şor bikene demî de. Di hecî Tirkê Tirk teqlî şeytanê. Yanî zan bir ku inu eve Fatimê. Kurê Tosilbayê Kurê Tosilbaya bage qerdaş bo Fatim dir gotî ewel got wî ela bala bêrzel taw Fatimê her duka hey qewan ev heft salê ber xatê vê hirçê tezad û av ber muharrema dibî. Hê tirk gotî. Ber hê tirk gotî. Hevalê wî. Hevalî. Elo bage Fatimê. Ji xema dilê min re korbedî java şerî val derkaniye. Bejnatin dirava şidla zerebiye mala bavê şewitiye li teqadê can te qumbriye. Ma cima te kara xwe neke te zanîbû Elî Paşa paşayê Şamê paşayê Hêdîl de çaw dilim de de sibrayê xwe kurê Tozir Paşa di firqe nezama xasa rabet xûbê Hasûd û Mehsûdê hatin welatê xerîbiyê ma cima te kara xwe nekir mala malê şewitiye em nizanê me de çim ku ji te pîre biyê lê por kurê Fatimê. Elo dayê Fatimê Xema dilê min e kolbeyî çava gerî li we nave Xizem şarê kemer dîve mala bavê şewitê loq dirave Çima te kara xwe nekir te zanîbû Elî Paşa Paşayê Şamê Paşayê Hêdîl Tevlî di dibrayê kurê Tozû Paşa Difirqe nezama xwe Bedxûbe Xatûn û Mexsûda Welatê xerîba wê rabê Rabel ada min derkeva diya min e xwe min e ji nebiyê Xwedê ca min tu navê por kurê Fatimê. Hema Fatimê da xwe qerwana xwe berçîtê xwe di xurfa xwe de got qir derî lê da canikê xeyîdî û berê xwe da qesra xwe. Çû miftaxê devê qesra xwe vekir ew kerkor xwe şebit weke kevelê bizna avê de wê dê destê cî cewê sêrka bo spor xwe da anî wê şevê kete nav lihêv û doşekê xwe de wê şevê Fatimê sê raza laşkê wê nerm bû. Heta roj hate taştiya bîranî û qasî mat xew da. Divê hat û paşa rabû ser û çavê xwe şûştin, qela tûrek fitûrek xwarin. Kurê Toso Paşa gotî qerda divê bi şex zawetekî bikin. Elî Paşa gotî qerda ez te mala bixe te zaweta ji kû dê kê? Gotî mal xirab û em ê delalê ji waya nava Şamê bila delal sona nava Şamê de ketiyê Şamiliya bêre gokmeydana Şamê saet di duwê roja de kene na de qalî çarê ji wê hirda şevê dî çêtir nabin em ê ştekî jê bigirin daweta tevgî ji bo hema soza bihanê sêkî. Bû dewlet keyfa kir. Delal veda nava şamê got hey hey bila cemaetekê şamiliya xwe bixemilênin. Bêne gok meydana Şamê wê kir Elî Paşa re jê bûne. De birader ji keçê Hemala heta bi keçê heta bi keçê Beqala û heta bi keçê Begler û heta bi keçê Emîr û Wezîra her kes xwe raziya. Wê li wê buxçika cila sobata çeka bi destê xwe bûne daxilî hemama bê xwe hemam û hemamî kirin. Wê li wê kestik û zingilk û eyşûka zêde bi xwe vekir. Tiraş dermanê dide ber sing û bedena xwe bi rojê wê li wê xwe hemam û hemamî kir. Îdî Bodra nema zêla Bodrayê ardê xas xwe dan hemama. Qoca Bodrayê çû 15 weraqa dê weledê xwe avêt. Her kes tê dibêje Elo ji mir ya. Dizêrê xwe dê devê hemama weke refê kevoka weke gelê xizan ev kesikê nazik û têrê gokmeydana Şamê heta qewlê wan silav bika çiqa kesik lev gihane hevdû. Hevdû paşa kene nav da meka bêje wê ke çi wê Elî paşa re jê bigirin. Xwedê ez van bîn xwe re neh jê girtibane. Yeka ku dilê wan eceba sêva xwe lê dan, toq kesêr kire sikurê de nîşaniya xwe pê vekirin û daweta Elî Paşa li dar danîn. Heft dahil û bi heft zirna ji xwe qelepîn û mezîqa. Gire gira dev û darika tavê biha bê teqe teqê darika qîre qîrê sewteliya pê ve ne roja qiyametê tê weledê xwe tavêje daweta Elî Paşa ya. Sê şev û sê rojê dawetê qedayê hê Fatim tiştekî nizanî. Roja çarê zilamekî îxtiyar di devê qesra Fatime Fatime got wa apo got ha ya bo got apo ev serê şêr sifir sêr re dengê defê û dahelê got ku meydana Şamê tê çi qewmiya? Got ila sed agir mala bavê ke teqê pê naçe got na wele çi ya? Got agir mala.